Jacqueline dema we xweş be. Vê gavê li her du taxan li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çi rû dide? Agahiyên digihêjin ber destê me ku şerekî giran vê gavê li derdora wê diqewime, sivîl jî birîndar bûne. Halê hazir rewşa wan taxan bi çi rengî ye? Belê dema te û hemû temaşevanan û her kesên ku niha rewşa her du taxan meraq dike baş be. Bi rastî piştî saetê nîvro ku êrîşê çekdarên hêzên hikûmeta veguhêz yan jî em bêjin hêzên ku girêdayî Wezareta Parastinê ya hêzên hikûmeta veguhêz ku bi taybet li ser xalekê hevbeş ya hêzên ewlekariya hundirîn him jî yê Emn el Am ku bi taybet li çarxereya Şîhan pêk hatiye, ji xwe di encamê de du endamên hêzên ewlekariyê birîndar bûn. Piştî wê jî hêzên asayîşê bersîv dayîn da, bersîva ku parastina her du taxan da. Ji xwe piştî wê jî şer û pevçûnekî giran rû da. Niha jî bi taybet di van kêliyan de şer û pevçûnên giran li derdora her du taxan bi giştî hîna berdewam dike. Him jî topbaran li ser taxê pêk hat. Di encamê topbaranên hêzên hikûmeta veguhêz li ser her du taxan sîvîl jî birîndar bûn him jî du sîvîl birîndar bûn di nav de jî zarokek biçûk ew jî birîndar bûn niha li meşfeya Xalid El Fecir derman dibin. Bi rastî heya niha jî di van kîliyan de ez nizam heger hûn dibihîsin hîna jî şer û pevçûn giran berdewam dike di navbera hêzên ewlekariya hundirîn him jî ku hikûmeta veguhêz niha di van kîliyan de êrîşî her du taxan dike li her ser bendekê li derdora her du taxan êrîşekî giran bi çekên giran êrîşî her du taxan dikin. Bi rastî ev yek eşkere ye ku bendê peymana yekê Nîsanê binpê dike. Him jî bi taybet ez dixwazim balê bişîn ku çima bi taybet îro ev êrîş bi giranî bi çekên giran wê li ser her du taxan pêk werin û bêdengiya hikûmeta veguhêz ji ber ku hêzên hikûmeta veguhêz tevlî vê êrîşê dibin. Îro şandaya Tirkiyeyê serdana Şamê kir û serkêşiya wê jî Wezîrê Derve Hakan Fîdan kir. Îro bi hatina vê şandayê li Şamê îro ev êrîş li ser her du taxan pêk hat. Bi vê yekê dixwazin ez dikarim bêjim ku îradeya gelê Kurd bişkînin. Ev ne cara yekê ye ku êrîş li ser van her du taxan pêk tê. Ji 25 Îlûnê ve ev her du tax di nava dorpêçekê gelekî giran de ne. Rêbazê êrîşan çawa ye li wê derê? Bi çekên giran in, tenê bi çekê sivik in? Ev çekên giran bi rastî rasterast tên nava Taxên sivîlan rewşa xelkê vê gavê li wê derê niha çawa ye ew kî em dizanin bi bi sedhezaran mirov li her du taxan dimînin. Belê Aras, belê Alan biborîne, ji xwe min got jî bi çekên giran çi bi doşkeyê dibin, yanî bi çekên herî giran îro di van kêliyan de êrîşî van her du taxan dikin. Ne şerê şer û pevçûnekî em bêjin ku normal e, tenê êrîşî bendên kontrolê kirin û sekinî Piştî wê êrîşên giran niha pêk tên li ser hemî mehawirên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi taybet jî topbaran di nava taxê de, di nava malên sivîlan de jî pêk hat. Ji ber wê jî birîndar jî çêbûn. Di van kêliyan de her kesek di malê xwe de yanî hin kes dixwazin propagandayekê çêbikin ku niha Koçberî heye niha xelkê ji her du taxan derdikeve lê ev yek ne rast e. Berovajî wê niha xelkê li kêleka hêzên ewlekariya hundirîn disekine, her du bi hevdira parastina vê taxê dikin, dibêjin ku em nahêlin ev derbasî vê taxê bibin, ewlehiya vê taxê xera bikin. Niha bi di van kêliyan de bi taybet li ser erdê rasterast êrîş heya niha berdewam e. Ev çend saet in hîna êrîş berdewam e. Êrîş bi rengekî giran yanî bi çekên giran êrîşekî ne normal e ku Êrîşî taxê dikin, him jî topa baran jî yanî dest pê kirin, him jî li kêlek wê jî yanî dirûnan jî pêk tîn. Ji xwe duh jî bi dirûn jî ser her du taxan digeriya, him jî ji xwe hêzên ewlekariyan dirîn bi daxuyaniyekê dirûnek jî ji xwe xist xarê. Yanî em dibêjin ku ev yek bendê peymana yekî însanê binpê dike, çima bi taybet di vê demê de. Wekî cara berê yanî hewldanên çekdaran ên derbasbûna her du taxan vê gavê hene yan tenê topbarana ji dûr ve ye ya duyem Hêzên Asayîşa Helebê vê gavê di nava rewşeke çawa de ne hevdemî zêdebûna êrîşan li ser her du taxan? Belê, na ne tenê em bêjin ku taxê topbaran dikin an jî ji dûr ve êrîş dikin. Hewldanên wan hene ku têkevin nava taxê jî ji ber ku me got jî ku li hemî derdûrên taxê, li hemî bendên ku derdûrî taxê hene, di hemî van benda re niha êrîşekî giran pêk tê. Ev êrîş ne normal e. Min got jî ku hewldanên wan hene ku êrîşî taxê bikin, taxê têxin bin kontrola xwe. Li hemberî wê jî hêzên ewlekariya hundirîn asayîşê tenê ew parastina gelê xwe dike, parastina taxê dike. Tenê bersîvdayînê wan heye. Lê êrîşê giran ku bi çekên giran jî ku pêk tên ji hêlên hêzên hikûmeta veguhêz heya niha jî berdewam e. Niha deng jî wek ku hûn dibihîzin bi çekên giran jî topabaran di hundir her du taxan de jî heya niha jî berdewam dike. Belê. Nûçegana me Jacqueline Brimo gelekî spas li ser van agahiyan û di nava bultenê de eger pêşketinên nû çêbû helbet em ê careke din berê xwe bidin ba we da ku em rewşa dawî ya her du taxan bizanin.